Her li ser vê civînê û qonaxa piştî wê birêz Mihemedê Mûsê sekreterê Partiya Çep ya Kurd ji Qamişlo mêvanê me ye. Birêz Êvar baş spas hûn mêvanê Rûdawê ne. Berî her tiştî gelek spas. Berî her tiştî dixwazim wê bipirsim hûn çawa li vê civînê dinerin? Civîna di navbera Serok Barzanî û Mezlûm Ebdî de. Destpêkê spas ji we re. Em dixwazin bêjin ev civîna hanê li cem me ê hêvîne gelekî mezin em li ser datînin û hêviya miletê Kurd bi tevayî di her çar perçeyê Kurdistanê jî li ser vê hevdîtinê tişkî gelek mezin e. Hevdîtinek di qonaxek taybet tê Guhertinek gelekî bingehî di hundirê Sûrî de çû, çêbû. Rejîmek hat rûxandin, rejîmê îstibdad û diktatoriyetê ku bi dehan meşerî û muxetat û sedafa hebûna miletê Kurd dikir û pîlanê bi qirêj û guhertinê demografî û gelek pîlanê bi vî rengê hanê ji bo vî miletê me tune bike. Bedîlek hatiye îro li Şamê yê, desthilatek nû ye. Bi îrada hêzê herêmî ne, heger hinek hêzê navnetewî ne, lê em dibînin no ev guhertina hanê tewazinatê di hundirê herêmê de, di hundirê Sûriya de tehdîden hatin guhertin. Li amilê mewdûî wek tê gotin yanî ecwa ne hatine vekirin bi nisbet Kurd dikaribin rolekê û bi talî bandorekê li ser rewşa Sûriya bi tevayî ji bo avakirina Sûriya pêşerojê, Sûriya bi çi rengî li ser enqadê yanî îstibdad û diktatoriyetê bê avakirin, lê a cê mixabiniyê bû yanî nakokiyê Kurdî ew amilê vetî Dê ji destpêka wek divê ew tevgera şoreşgêrî di hundirê Sûriya de di sala 2011 û heta niha û beriya wê jî hewldan nehatin kirin ku Kurd karibin helwesta xwe bikin yek û gelek wek divê muhawelat jî wek min got hewldan di destpêkê de Hewlêr yek, Hewlêr di do, Duhok, piştî wê li vê derê jî diyaloga di bin Wek dibê serperiştiya hêzê navnetewî berêz Mezlûm Ebdê yanî ev tiştê hanê tev dihatin kirin lê mixabin îmkaniya gemkarî vana bigihiştana tişkî hebeş û mişterek ew îmkanî ew erdî ew zemîne yanî em em tehîl nekirin ge em karibin bigihên wek dibê nerînek hebeş lê rûniştina Bes kerema te re rûniştina ana di navêna cenabê Serok Berzanî, Mesûd Berzanî û Cenaral Mezlûm Ebdê de di qenaeta me de bîdayetek gelekî muhim e û gavek gelekî muhim e di aliyek û helwesta Kurdî him di navêna wek dibê Başûrê Kurdistanê û Rojavayê Kurdistan de û him di navêna wek dibê hêzê îro li ser Erdê Rojavayê Kurdistan û di hundirê Sûriyê xebat û têkoşîna xwe dikin, di nav wan de jî wek divê nerînek hevbeş çêbibe. Di baweriya me de tehewulek gelekî mezin e û hêvîne gelek mezin miletê me li ser datînin û xêrxwazê di nav vî miletî de çi siyasetmedar û rêxistin û roşenbîr û nivîskar û fealiyatê civakî Tevda jî cuhd mezin kirin di vî demê derbasbûyî de û îro miletê me tevayî jî dilxweş e, dilgeş e, kêfxweş e. Baş e. Wê alîkar bi vî îtîcayan de. Birêz Mihemed, niha qonaxa piştî vê civînê çi ye? Yanî piştî ev civîn ku pêk hat, merhela bê çi ye, qonaxa bê çi ye? Qonaxa bê yanî di baweriyê me de wek me hezirîn jî jêr kirine me gav ne di vî îtîcahî de avêtin lê mixabin ne her du aliyê nakok yanî îmkaniya me karîbû bi hev re bigirda wê çaxê tewfîr nebû. Em dibêjin îro bi tevayî heger li ser mistewa hereka siyasî be ENKS, PYNK, Ehzab û partiyek ji derve her du îtara, fealiyatê civakî, roşenbîr, nivîskar, evana tev di rêxistinê sivîl wê tev di alîkar bin di îtîcayê helwestek bi tevayî wek dibê di nav xwe de deynin û nexşerêkê deynin û û bimeşin di îtîcahê nû karibin bi Şamê re diyalogekê vekin em bi hev re yanî ez daîmen jî dibêjim Ne em berê xwe bidin Şamê em ê bêjin ka tê çi bidime. Em ê berê xwe bidin Şamê em ê bê werin kerem kin em bi hevdû re û hemû wek divê aliyê di hundirê Sûrî de û pêkhatê hene em bi hev re çilo karibin Sûriya nû ava bikin. Baş e, berî çûna Şamê niha li Qamişlo tu dibêjî hemû alî tê de beşdar bin, hemû partiyên siyasî, rêxistinên civaka sivîl. Yanî kongreyek wê bê li dar xistin yan jî hûn ê hemû di kombûneke mezin de li hev bicivin? Ême em dibînin destpêkê ekîd em û enekesê em ê hevdû bibînin, komîtak amadekar heye, enekesê wê derbas bi nav, hêviya me ev û hêviyê bi îro gelekî xurt in. Yanî beriya nuha tevik me hêvî dijî dikir, bes ez wilo ne gelekî mutefail bûm ino imkaniyak ev mesailê hanê çareser bibin. Talema du aliyê Kurdistanî ketin vê mesela hanê û berêz Mezlûm Ebdê, General Mezlûm Ebdê û cenabê Serok Mesûd Berzanî û îtîfaqat û tewafqat di vî îtîcahê de hene, ez îro gelekî mutefail im ge ino ev îmkanî wê çê bibe û hevalê me û birayê me di erekesê de jî wê mewqifekî îcabî û nerm bidin û em jî ji aliyê xwe de heger tişt hebûn em ê jî ekîd bi nermayî nêzîkî vê emeliya han bibin. Û fealiyetê me di hundirê welat de tev di givaşê û dextê dikin ji bo helwest yek helwesta wek dibê gelê Kurd destpêk em ê hevdu bibînin ekî di hundirê lêqaek danûstendinekê û me komîtak jî kelifandî di aliyê PNKê û fealiyeta ku wê birayê me di enekesê bibînin û piştî wê dîtinê ekîd wê wê ew ê jî hazir bibin di wê komîtê de û em ê bi hev re miletê xwe bidin ser hev Ji bo em karibin bigihên nerînek hevbeş û li gor wê û li wê erdiyê wê zemîna wê nerîna hevbeş em bi hev re karibin têkilî û dan û stendinê xwe bi Şamê re bikin. Hûn ê kengî hevdu bibînin hin û enekesê? Di baweriya min de wê ne dûr be. Yanî taleba me lijna xwe, komîta xwe kelifandî, şanda xwe, yanî ew biraderê me gotin ino em hinekî mijûl in, zû dijî wê bihatiba re dîtin. Yanî pêşî Biraderê we mebesta te ene kesê gotine em mijûl in. La gotin hinek kar nav destê me de hene. Ê me ew komîte cahiz e, ew şande, yanî mucered derfet çê bibe em ê hevdû bivînin. Û li cem me ew mişkîla mezin ino yella yella Yanî em rast e wextekî wek dibê acil heye û zemenek xwe li ser me ferd dike lê ew texîra rok û di du sê nabin sedemê ge em bêjin wela eva yanî bi mana wê neri serî wê nebe ême ez car dibêjim ez mutefail im talema berêz Mezlûm Ebdê General Mezlûm Ebdê di vê meseleyê de ye talema cenabê serok di vê mesela hat de ye û van mubederat û van rûniştinê hanê em bi cih hurmetê teqdîrê lê diderin û em bejna xwe bêr ditewînin û daimen hêviyê me di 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 hêzê me yê Kurdistanî de ev in ge piştgêriya me bikin û tiştekî ji de'm û alîkariyê bi şûnde nedin. Rast e piştî di rojê din hûn ê hevdu bibînin? Wellahî roj yanî ez yek im ji lijna amadekar heta nuha yanî teblîg me nebûyî bi şeklê resmî inu du roj lê di bariya min de ne dûr e ne dûr e yanî. Baş e. Wekî din jî ji doh ve hin xal hatine belavkirin ku di civîna di navbera Serok Barzanî û Mezlûm Ebdê de rêkeftin li ser hatiye kirin. Ji wan jî leşkerê roj di vê derbarê de hûn hatine agehdarkirin? Me daîmen em dibêjin yanî di wê diyaloga me yê du sal zêdetir berdewam kir daîmen meselê hêzê eskerî me digot bera tabiê wek divê lê hêzê eskerî be ew karibin bi hev re vê mesela hanê tensîq bikin yanî ê me bêtir aliyê siyasî ye ê me ez li vê de Bi navê xwe dibêjim, bi navê Partiya Çep dibêjim û di baweriya min de Partiyê PNK'ê jî wê ne dijî vê bin. Tiştê berêz General Mezlûm Ebdê û cenabê Serok Mesûd Berzanî li ser îtîfaq kirine em pê re ne. Baş. Gelekî spas bo te birêz Mihemedê Mûsê Sekreterê Partiya Çep ya Kurd ji Qamişlo tu mêvanê me bûyî. Tu gelekî bi xêr hatî. Zor spas ji we re. Spas.